Eve meşqa serbaziya Hêza Parastina Êzidxan e li serbazgeha Belêstîn. Ev serbazgehe du roj e vebûyî. Bê gotina berpirsên serbazgehê, heta niha nêzî hizar gencên Kurdên Êzdî digel 300 keça navên xwe tomar kirine. Em hatine da em erdê xwe parêzin û şerefa xwe parêzin. Heta niha hûn zanin 74 ferman hatine serê me. Me vîr ji ev rû baş em himaye erdê xwe bikin û welatê xwe bikin. Îdir ti hêzî tirûrî tehdê li me nekin û zehmetê negihînin welatê me. Meşqkirin li nava serbazgehê 15 roj in ji bo her xwebexşekê. Bê gotina berpirsê serbazî li nava serbazgehê ewan zêdetir ji sal û nîva xwe li Wezareta Pêşmerge girt da ku wekû hêza Êzidxan bi fermî wergirin lê heta niha Wezareta Pêşmerge çi nedaye destî. Ev meesker vebûye ne dijî ey ehzaba ye. Ev meesker me vekire qeweta xortêd Êzidya, keçêd Êzidya. Rojekê erdê xwe, şerefa xwe, namûsa xwe biparêzin ji destê destê dijmin de. Em ne dijî ey ehzaba ne. Heçî ehzabê Her yek kariya me kir em bi memnûn in. Em ê destê xwe li destê wî kin. Li gorî madê 121 ji destûrê Iraqê ji bilî hêzên Pêşmerge û Wezareta Navxwe navî çi hêzeka dî li Başûrê Kurdistanê dirûst bibît û bi nêrîna Qaymiqamê Şingal ew hêza niha dirûst bûy bi navê Êzidxan weke Heşda Şe'biye û beriya niha jî du milyar û 600 milyon dînar ji Bexdayê wergirtine. Ev pêleyskeke subeyt wê beyan bê çawa mekatibê wan li Bexdayê ne, çawa Bexda de'ma wan dike. Berî nuha jî milyarê dînara hatine standine ser vî xelkê sivîl hatine wergirtin jî. Hêza Parastina Êzidxan xwe bi kurê Şingalê dibînin. Hêzên derdûra wan jî her kesê wan ra halîkar bît yê supasdar in. Her çende niha da derdûra Şingalê ya bê pêşmerge nîne ji û parastina wan ji çekdarê DAIŞ. Lê xurtê Şingaliya nava Şingalê dixwazin bi navê Hêza Êzidxan di ayînde de gel û devera xwe biparêzin. Karwan Elî Rûdaw, Serbazgeha Belistên nêzîk mezarê Şerfedîn.